Xeber bidin û em ê jê hetana kevneşopiyeke yanî adeteke gelekî qedîm em ê hîn bibin. Ew adet jî, ew kevneşopiya dînî jî navê wê Şehro ye û Şehro dibêje heta 2000 sala jî wextê wê heye yanî heta 2000 sala ye ku ev adeta qedîm, ev çanda qedîm hê jî heye û niha li gundê Haxê 2000 sala dibêje dewam dike û niha xelkê Suryan li wê derê kom bûne û dibêje piştî Îsa pêxember ev yek hatiye kirin û hê jî bi awayekî zindî heye li ser vê axa em bêjin pirçandî hê jî ji van çandê kevn û kevnare yek ji wan e jî ev e Şahro ye. Mehme Xalis ka ji me re tu behs bike û bira mêvanê me jî helbet agahiyên berfireh li ser vêya em bibihîzin em guhdar bikin. Ev tam tê di wextekî wiha de tê kirin, Şahro seranserê rojê îbadet tê kirin. Ev îbadet çi ne, îbadetên çawa ne, diçine dêrê yan jî wekî din çi dikin di nava van îbadeta çi heye? Ji me re hinkî behsa vana jî bike, kerem kem te guhdar dikin. Belê birêz Hesen Ortaç di serê sibeha bixê bê bi rastî îro rojeke zehf girîng e û ji bonan Suryaniya jî rojeke zehf qedîm e, rojeke pîroz e. Ji ber ku ev 2000 sal di navça Midyadê de an jî wek ku bê li seranserê li dinyayê, cîhanê rojeke pîroz tê bikaranîn. Ew roj jî roja ku dayika Meryem ji vê dinyayê goç kiriye weke cejnekê, weke şehrê vê rojê pîroz dikin. Îro jî li Midyadê û li gundê wênakê ev roj tê pîrozkirin ji teref Suryaniya ve. Niha ke wek hûn pişt me jî dibînin gelek Suryanî li dêra Meryem a nihakê kom bûne û vê rojê pîroz dikin. Îro jî nihakê mêvanê me alîkarên keşayê Midyadê birêz Ayhan Gurkan heye û derheqê vê roja girîng de wê agahiya dê me gelo çima vilqasî girîngiyê dine vê rojê û di vê rojê de çi dikin wê agahiya dê me. Birêz Gurkan bi xêr hatine weşana me û em vê roja we li we pîroz dikin û nê derheqê vê rojê de bêjine çi çiqasî ji bona we girîng e. Sax bin hûn bi xêr hatin. Selav û hurmet û roj baş temaşevanê TRT Kurdî. Weke ku hûn zanin îro roja ku diyama Meryem nav ma qut bû û çûye azmen, roja mirinê wî ya û pê re jî roja pîrozkirina tiriha ya. Ji ber ku bibe wesîleyê bereketê tiriha. Ji wîna cihê ku du dêr hebe muheqeq dêrekî yê ser navê Diyama Meryem tê avakirin. Ji wîna îro li Midyadê duh li Haxê weke ku hûn zanin dêra Haxê dêra Meryeman a ê cîhanê tev kevintir ew a. Ji ber wîna milet miletê Siryanî hemû kom dibin dêra Meryeman a yê Haxê û yê yê Midyadê. Îro jî weke ku we dît cîhanê tev dewletê Ewropa Siryaniyê ku hatin hemû îro bi qidas îştirak kirin. Weke ku hûn dibînin piştre ser şerefê ser navê Diyama Meryem xwarin jî da ser ji bonî rihê miriyê we. Rokî pir muhîm e, rokî pir pîroz e hem ji bonî mesîhî ya û Diyama Meryem weke ku hûn zanin ji bonî misilman e jî jinekî pîroz e. Ji ber wî ne îro roja qutbûna wî ji ber nav me, nav însana çûye ezman em wî ne pîroz dikin. Me got şehro yanî wek wê kevneşopiyê ku got 2000 sal hûn pîroz dikin. Yanî ji temamên dinyayê têne Haxê an têne Midyadê. Hûn karin ji bona vê bê çi çiqasî girîngiyê dine yanî önemê dine vê rojê ji bona ku li Midyadê pîroz kirin. Ev çendekî pir muhîm e ji bonî Siryaniye weke ku hûn zanin. Ji wîna yanî cihê diyama Meryem weke tirkî dibêje yoq yoqlardan. Qirmizî çizgî ye. Ji ber wî ne êgo nexweşiyê we heye, êgo dexwazîkî wî heye muheqeq bi wê duh êvarkî têne dêrê li dêrê dirazin. Ji ber ku diya me Meryem şifaet bike ji we re ji Xudan dexwaziya we temam bike. Ji ber wî ne muheqeq îro her mesîhî wê çê dêr bi zêde dêra ku ser navê diya me Meryem ava bûye. Îro ji bala min kişand bi rastî. Yanî zarokê di nav pêçekê de heta heftê heştê salî sedsalî yanî emr ne xistine asteng yanî engel ji xwe re û hemû hatine dêrê. Ev maneke çawa ye? Lazim e yanî mesîhî tev îro îştirakî bikin vî eydê. Çunku pîroz e, tişkî pîroz e, Meryema re ji me re pîroz e, hem eyd e, hem şehro ye, hem roja ku nav me întîqal kir çûye ba Xweda. Ji wî ne mecbûrî yanî em karin bê mecbûrî ye weke ku we dît yanî zarokê pêçekê heta îxtiyarê we ê ku karîbe were dêrê îro tê dêrê ji ber ku ev ro rokî pîroz e, rokî muhîm e û çendekî muhîm e ji bonî Siryanî ye ji wî ne îştirak dikin. Duh wexta ku êvarî em li Haxê bûn Metropolît Matranê Midyadê birêz Samuel Aktaşî dua kirin piştî ayînê duayê balkêşî kirin. Hûn yanî bi piranî çi dua dikin ji bona hem aşitiya dinya wekî dî çi hene di nav duayê we de? Duayê me tev ji bonî aşitî ye, ji bonî silhê ye, ji bonî biratî ye, ji bonî bereket e. Yanî weke ku hûn zanin mesela îro di eyd in hem eydekî roja ku Diyama Meryem ji nav me qût dibe yê duwe jî yê pîrozkirina tirih e. Tirih pir muhîm e ji bonî însan e berî bi sedsala tirih pir muhîm bû çunku ji tirih gelek tişt tê çêkirin ji bonî însan mirov ser linge bimîne weke Pekmez û yan her çeşîd. Dimsa helîle basî qemewî jin. Hemû ji tirih in ev ji ber ku vîna jî were pîroz kirin, tirih jî were pîroz kirin, werin parêzkirin ji tiştê pîs. Heke şewitandin kir ev ji bonî cîhanê tev me îro me dua kir, ji bonî sulhê, ji bonî biratiyê, ji bonî aştiyê, ji bonî bereketê. Em xebera we dawî bisênin birêz Ayhan. Silav û hurmetê min ji temaşevanên TRT Kurdî tev û îro rokî bereket e û bereketa roja Diyama Meryem bibê wesîleyê aşîtî û biratiyê dinyayê tev û zêde zêde cihê me, bolgê me û dewletê me Tirkî. Belê spas dikin. Belê birêz Hesan Ortaç îro em li navçeya Midyadê li kevneşopîke gelekî qedîm ya ku Suryanî pêk tênin ema îro ewanî ser ekranê Suryanî nihakê roja dayika Meryem pîroz dikin ku ev 2000 sal vê rojê li navçeya Midyadê pîroz dikin û seranserên cîhanê çiqayekî Suryaniya heye tê vê rojê û li Midyadê vê roja xwe derbas dike. Îro em jî hatin ma gelo ev rewşa we çawa ye me anî ser ekranê û gotinên hekem dine ser dine navendê. Mehmet Xalis gelekî spas ji te re û alîkarê keşe Ayhan Gürkan jî em jê re spasiyê xwe bikin lewra li ser vê.